5 meha Çirya yekê roja cîhanî ya mamostaya ye ku ya hevdem e digel destpêkirina sala nû ya xwendinê li Herêma Kurdistanê. Weko her sal jî mamosta bi komeke arêşe û astenga ve qesda holên xwendinê dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî neşeye jîngeheke xweş û aram bo mamostayan dabîn ket. Mamosta amaje pê çendê dikin ku kawdanên jiyana wan bi zehmet in. Vê rojê ku roja cîhanî ya mamosta li hemî mamosta pîroz dikin. Evrikê heke mamosta di hindek arêşe de bijîtin. Taban însan wextê di arêşeyekê de dijîtin ekîd neşêd îbdaê biket, neşêd guherîna biket, neşêd tetawurê biket, neşêd xwe pêş bixît, neşêd wî wî cîrê jî pêş bixît ew cîrê ew teamulê gel diketin. Ji evrikê mamosta heke îhtîmal e arêşa neqlê heye, îhtîmal e çend saleke li erdekê teîn e, ji îhtîmaleka bedîlek nebîtin an jî hema nehatiye neqilkirin, îhtîmal e êke dî arêşeka xêzaniyê heye, îhtîmal e yanî komeka arêşe evrikê mamostayê heye. Rewşa mamosta ya rast ne wes'ekî gelekî baş de ye. Di barê aborî de yanî rêzgirtinê de em bînîn yanî pîtepêdan ne di astê pêtivî de ye ya mamosta. Em daxwaz dikin ku pitir giringî mamosta bête danandin her rewşa ya aborî hem rêzgirtina mamostayê de hem pîtepêdan mamostayê de yanî em derecek wisa jê razî nînin ku dîf ast Ew Li Duhokê nêzîkî 27,000 mamostayên damezrandî û 1700 mamostayên girêbest hene. Lê perwerda giştî ya Duhokê kêmasî di mîlakata de heye û bo pirkirina valahiyan 7500 wanebêj hatine danan. Ma wê çendîn sala ye jî mamostayên girêbest dixwazin bêne damezrandin û wanebêj jî dixwazin bibine girêbest. Lê hikûmet bi hîç şêweyekî li dîv daxwaziyên wan nehatiye. Me 26,700 mamosta li parêzgeha Dogê hene, 1715 mamostayên girêbest hene. Ne bes li her li parêzgeha Dogê arîşa kêmasiya mamosta hene, belkû li Herêma Kurdistanê hemiyê bi taybet jî ama mamostayên bispor belkî li qonaxa bineret nebît ew arîşe ku tu nav bikey ku ev arîşe lê li qonaxa amadeyî kêmasî hene bi taybet jî di warên bisporiyê de. Lê xweşbextane Wezareta Perwerde Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye ku bo sala 2020-2021 rêxistina mîlakî seranserî Herêma Kurdistanê bihête kirin. Li Roja Cîhanî ya Mamosta ya Mamostayên Kurdistanê çendîn daxwazî hene ku bi mafên wan yên destpêkê têne zanîn. Wekû zivrandina paşkeftê mûçey û dana parçên erdî yan şoqeyan ku ta niha li Dihokê nebûye ketwar. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.